Belê dixwazim vê proseya azadkirina girtiyên DAIŞê bi taybetî jî ê ku ji Sûriye ne, li gel endamê Ofîsa Pêwendiyên Dîplomasî û Siyasî yê Bereya Aştî û Azadiyê Hewa Zeegîd ji Lûbeka Almanya bigirin dest. Silav bo te kekê Hewas. Kek Hewas nuha li aliyekî metirsiya DAIŞ zêde dibe. Li aliyekî Hesede bi xwe rûbirûyî wan kesan dibe ku ew azad kirine. Nuha kutleyek din azad kirin. Nirxandina te di wê derbarê de bigirim. Silav û rêz kekê Cemal. Bêguman wek hûn dizanin yanî ne cara yekemîn e Qesedê biryara lêborînê li va kesa derdixin. Û carekî jî tu dibînê hinek berdevkên wa yan hinek berpirsyarên Qesedê dibêjin ev kesê bê tawanbar bûn. Yanî pirsyarek tê tê holê gelo ev kes mazal bê tawanbar bû çima heta niha girtî bû? Li ku dê hatin girtin? Em hemû dizanin şerên Qesedê yan Hevpeymana Navdewletî dijî tîrorê ev kesne li wê dê hatin girtin. Metirsiyê vê rêxistinê li ser deverê timamî taybet ser deverên Rojavayê Kurdistan her wiha Başûrî Kurdistan jî metirsî ceddî ne hebûna vê rêxistinê li hundirê wê de. Pirsyara duê a gereke bersiv jêr werê danîn. Gelo dadgeh çi dadgehê ev ev kesên hatîn lêborîn li derheqê wa de hatî kirin çi dadgeh bûn? Çi kesên pesport bûn ê lêpirsîn û lêkolîn li ware bi wa kesa re kirin? Em hemû dizanin û yek daxwazê me jî ê fermî bû. Dadgehên navdewletî bikarin berpirsyar bin wa dadgeha û alîkar bin ev grûpên tîror ê îro tim me gotiye belkî zêdeyî carekî de li hevpeyvînê xwe de li hevdîtina de me gotiye wek qumbeleke em nizanin kengê wê deverê de biteqê ji ber ev kesê he îdeolojîk wa heye ew îdeolojî ji berê bi navê Sûriye û Iraqê hatin naskirin îro îdeolojîk navdewletî li timamê cîhanê peyda dibin çi li Rojhilata Navîn bê, çi li Efrîqya bê, çi li Ewropa bê. Berî demekî nêzîk we dît kesekî eyn ji wê devera îro xelk hatine berdan, kesekî ji wê li Elmanya karekî terorî kir. Ew karê terorî berdewam bê, metirsiya wê li ser timamî cîhanê heye. Ji ber wê yekê ev îdeolojiye bi hacetî Hinek bingavên pisporên bê avêtin. Kek Hewest, Kek Hewest te mijarek giring anî ziman yanî mesele li gora agahdariyên me jî ev kesê ku têne serbest berdan bê biryarên dadgehê lê di pêwendiyên li gel rûspiyên yan jî hozên wan deveran Reqayê Dêra Zorê têne berdan her wiha paşî wê hesede dîse bi wa kesan re rûbirûyê hev û dû dibe. Kerem ke kekê Hewas. Bê bêguman kekê Cemal yanî belkî raportê ji cem qesedê xwe derdikevin ez ji berî heyvekî ew kesê hatîn berdan piştî çend roja yekiş wa kesên hatî berdan qesedê dîsa vegera û ew girt ji ber têkilî şanoyek razayî ê ê vê rêxistina tîror ê DAIŞ'ê li hundirê wa devera de bû. Bêguman metirsiya wê berdewam e. Ji ber wê yekê ev biryarên Qesedê tenê dixwaze yan PYD'ê tenê dixwaze çawa xwe wek partîkî li hundirê wê deverê de bi rengekî tektîkî ne bi rengekî stratîcî xwe bide qebûlkirin hinek xelkên wê civatê. Lê metirsiyê wê timam ser timamî milet hene. Pirsyar çeda seda xortên Kurd Şehîd ketine ser destê vî vê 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 grûpa tendrew. Niha kekê Hewaz kekê Hewaz li Dêra Zorê ji ber ku nimûna wê gelek berçav ke ez tînime ziman. Li Dêra Zorê li ser daxwazên hozên Dêra Zorê hejmarek gelek mezin ê girtiyên DAIŞ'ê ku hatin berdan. Paşî wê ew şerê ku niha di navbeyna wan de bi rê ve diçe, gelo ew taktîka Hesede yan jî ew siyaseta Hesede ku ez bi van eşîran re li hev û dû bikim heme çi bibê bila bibê, çiqas di pratîkê de rastî metirsiyê ji bo deverê, ji bo Rojavayê Kurdistanê, wekî te gotî ji bo Iraq û Başûrê Kurdistanê jî dirust dike? Kekê Cemal du tişt hene niha, lihevkirina civakî, xelkê civatê bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryan û aşûriyê xwe. Bi guman têkilîk dîrokî heye, kes nikarin wê meselê tev bidin. Lê hebûna îdeolojiyat û rêxistinên tîror û rengê Qesedê nêzîk be yan PYDê nêzîk be ji ber berjewendiyên hizbîtî ê tengalî metirsîk gelkî zor li ser deverê timamîk be. Yanî gelek navendên lêkolîna û bi taybet navendên lêkolînên Amerîkî bi xwe dibêjin ew hêza serweriya hevpeymana navdewletî dike di wa devera de li Sûriya û Iraqê de û ê şerê dijî tîrorê dibêje metirsî hene ev grûpa tîror tune nebûye hê metirsiyê wê hene hê şanê wê şanoyê wê yê razayî hene ew şanoyê razayî çawanê wê xwe zexm bike bêguman bi hacetî xelkek ye zêdetir bike yanî rêxistina xwe fire dîsanê ava bike û dîsa bide ser hev. Kî ne ê bêhtir nêzîk? Bêguman ew kesên ji berê nav wê de ê îro bê dadgeh tên berdan tenê ji ber berjewendîne hizbîtî, ez ezîtîne hizbîtî yan hebûn tektîkî ew in ê bêhtir nêzîk û dikarê veke. Her wiha odeya odeya leşkerî ya Amerîkî teqrîrek wê ji berî ji berî çend roja dibêje DAIŞ Metirsînê wê ceddî hene, erê bi rengê xwe yî ji berê li wa devera de nemaye, bi hêza xwe yî leşkerî, hêza xwe yî madî, lê bingeha wa devera û xwe kekê Cemal rêxistinê tîror çawa zexm dibin. Wextê feqîrbûn hebe, wextê birçîbûn hebe, wextê sîstemekî yasayî li wê deverê nebe, wextê dadgehên yasayî li wê deverê nebe, wextê rengekî yasayî li wê deverê nebe, ev hemî dibin arîkar ew rêxistin dîsanê xwe rengekî dî vejen bike û dîsanê têkeve qada qada belkî jêr pêkhatiye ew qad wî karî tê de bike. Kekê Hewaz nuha Amerîka bi xwe di vê mijarê de yanî xwedî rexne ye, dibêje ku bêyî dadgeh serbestberdana vana metirsiyê dirust dike. Her wiha weke agahdarî ji ku Amerîka tîmeke wêna derbasî Reqqayê bûye, tu dizanî berî çend rojan sê DAIŞ'iyên metirsîdar ê ku nizanim ka bi çi şêweyî reviyane ji zîndanekê derbasî zîndanekî din kirine ê ku reviyane. Yanî metirsiye di asta navneteweyî de jî ev kiryar bi kiryarên metirsîdar têne nirxandin. Dîtina te di wê derbarê de jî bigirim kekê Hewaz. Gumana min de yek berpirsyara yekem civaka navdewletî û hevpeymana navdewletî ji ber ber vî rengî ye. Ji ber me gelek civatê xwe de Me ji wan xwestiye vê dadgehne bi rastî navdewletî hebin. Vê ev grûpa tîror rengê îro heye li hundirê wê deverê de vê çareserîk ji rewşa ware werê kirin. Ne tenê bê karanîn bi mesela hinek berjewendiyên teng de. Karanîna wa bi mesela hinek berjewendiyên teng de xizmeta deverê nake. Wê berdewam bê bi metirsiyê xwe li ser civakê û li ser deverê timamî. Lê pirsyara dî gelo ew kesê beyanî ê revî ne? Kî ne ê wa diparêzin? Yanî ew ew pirsyareke gereke bersiva wê ew hêzên îro li wê de kontrol dikin gereke bersiva wê bidin. Ev teqarîrên navdewletî ê dibêjin li şeş heyîvê ewil ê sala 2023 de Karê vê grûpa tîror li Sûriye û Iraqê kirî 153 sê cih wekî dibêje êxistine armanc yan kar êxistine armanc ji xwe re du carî qasî karê wa ê sala 2023. Ev tê wê warteyê xeteriya vê vê grûpa tîror zêde dibê ne kêm dibê yanî 2023 kêmtir bû ji 2024ê. Çawenê ev wextê metirsiyê wê û xeteriyê wê zêdetir bê û ez têm hezara ji war berdim Eynî wext de deha kesên xwedî nerînekî siyasî cida wek cenabê te jî dizanîn alîgirê Encûmana Niştîmanî Kurdî heta niha li zîndana de ê ê belkî ji 2012 heta niha hinek kesayetî hê em nizanin ciyê wa li ku de ye û berpirsiyar li ber de dîsanê PYD û hêzê leşkerî ê ser ve girêdayne. Eynî wext vê grûpa tendrew bi rehetî jî wa diberdin ê bûne sedemê destê wa ketine nêv xwîna Kurd de ê bûne sedem devera Kurdî li gelek ciya têk çûne. Em dizanin Kobanê li qonaxekî de 2015 ne derbasbûna hevpeymana navdewletî û hêzên pêşmerge ba em dizanin kesek li Kobanê de. Esasen nema. Her wiha serê kaniyê de bin siha navê Cibhat Nusra, deverên dî ê cida cida de îro ew xelk bi rehetî tên berdan, bê dadgeh, bê kes ni pispor hebin, bi rastî bizanin destê va ketiye nav xwînê de yan na û xelkên siyasî ê ê xwedînerînekî cuda ê berevaniyê li ber hebûna Kurd dehê sala de dikin, hêl zîndana de ne, mixabin li bin siha navê desthilatekî Kurdî. Belê. Spas dikim kekê Hewaz Egîd ji Lûbekê li gel me.